Niha di nava hikûmeta veguhêz a Sûriyê de tê gotin ku ew şerê DAIŞ'ê dikin û xwedê giravî tevli koalisyona navneteweyî a li dijî DAIŞ'ê bûne. Îcar hindek agahî belav bûne bi rastî hindekî nakokiyan derdixîne. Di van agahiyan de tê gotin, piştî serdana Serokê Hikûmeta Veguhêz Ehmed Şer'a ya li Amerîka û hevdîtina bi Trump re, serçeteyên DAIŞ'ê ketin metirsiyê û him jî tevgera xwe zêdetir kirine. Agahî hatine belavkirin ku çeteyên DAIŞ'ê di rêzecivînên li gel Heyet Tehrîr Şam planên qirkirineke nû yên li dijî Elewî, Durzî û Kurdan danîne û dixwazin vê têxin pratîkê de. Ev agahiyên han li ser malpera lêkolîn dot orgê belav bûne ku wekî agahiyên îstixbaratî ne. Di van agahiyan de yan jî di vê nûçeyê de pir agahî hatine belavkirin bi belge ne jî. Ka em binerin bê DAIŞ û Heyet Tehrîr Şam li kû derê li hev civiyane, çi plan bi hevdû re danîne û di bin çavdêriya kê de li hevdû kom bûne, di vê nûçeyê de em hîn bibin. Heyet Tehrîr Şam û DAIŞ çi planên nû digerînin? Lêkolîn Orgê Agahiyên nû û xeternak belav kirin. Agahî dibêjin hejdehê mijdara 2025 an li çolistana 90 kîlometre li rojhilatî Palmîrayê Tedmur li herêma Soxnê civînekî veşartî pêk hatiye. Ev civîn di navbera ewlekariya giştî ya girêdayî hikûmeta veguhêz, serçeteyên DAIŞ'ê û eşîra xwecih a Bedû de rêve çûye. Ji bo civînê hin serçeteyên DAIŞ'ên payebilind biriyên taybet ji sînorên Urdun û Tirkiyê derbasî Sûriyê bûne û bi hikûmeta veguhêz re kom bûne. Heman jêder diyar dike ku di civînê de hêzên ewlekariya giştî ya Şamê ku bi fermanên rasterast yên MÎT'ê tev digerin, ji serçeteyên DAIŞ'ê xwestin hebûna xwe ya li Sûriyê bidomînin. Ne tenê ew, bi taybetî xwestine ku li herêmên Elewî, Durzî û Kurdan bombebaran û êrîşên terorî pêk bînin. Hatiye gotûbêjkirin ku çeteyên biyaniyên DAIŞ'ên wekî Uxur, Çeçen û her wekî din li rojavayê gundewarên Humsê û li nêzîkî sînorê Lubnanê li herêma Qisêrê 15 kîlometre dûrî sînor werin komkirin. Çavkanî dibêjin civîn ji aliyê Fermandarê Firqeya 74an a Cemîl El Salih ve hatiye organîzekirin. Navenda sereke ya lîwayê jî li gundê Dêr Şimêl yê li ser ya Laziqiyê yê Bakurê Rojavayê parêzgeha Hemayê ye û weke baregeha lojîstîk û perwerdeyê kar dike. Ev lîwa bi giranî ji çeteyên biyanî pêk tê û li nêzî bendava Dêr Şimêlê ji bo van çeteyên biyanî kampekî taybet heye. Baregeha duyemîn a mezin jî li gundewarên Misyaf yê di navbera Hema û Humsê de ye. Hat zanîn ku di wê avahiyê de serçeteyên DAIŞ'ên bi eslê xwe Urdunî têne komkirin.